Belê temaşevan hêja niha nûçeyeke girîng bi we re bi parve dikin ku îro li nava medya dijîtal pir behsa wê tê kirin. Em ê vê carê berê xwe bidin Kolnê ku wîlayeteke Almanya a sereke ye. Ji wê derê biryareke pir girîng derketiye ku xwendekarekî ji bajarê Hesekê yê Rojavayî Kurdistanê bawernameya dibistanên Rêveberiya Xweser biriye wê derê da ku xwendina xwe temam bike û li wê derê ew bawername bi rengekî fermî hatiye qebûlkirin û naskirin. Bi taybet li wîlayeta Bakurê Rayn ev bûyera han pêk hatiye û ji xwe belge jî ji wîlayeta Kolnê derketiye. Westfalya ango Bakurê Rayn yek ji wîlayetên Almanyayê herî zêde niştecihên wê hene. Ev biryara han ji wê derê derketiye. Wekî hûn belgeyan dibînin ev belgeya ku ji vê derê ji Hesekê derketiye bi îmzeya Rêveberiya Xweser û ev jî ya ku ji wîlayeta Almanyayê derketiye. Tê de dibêje ku ew serlêdana Îvan Şêxê yek ji xwendekarên dibistanên Rêveberiya Xweser e, qebûl dikin wekî ku refa dehan di dibistanên Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê de qedandiye û li gorî wê dikare belgeyên xwe temam bike. Ji xwe di nava belgeyê de tişta balkêş navê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatî Sûriyê hatiye derbaskirin û ev jî tê wê wateyê ku êdî bawernameyên van dibistanan ne tenê li Rojava, Bakur û Rojhilatî Sûriyê lê belê êdî berbelavî dinyayê dibin. Ev jî belgeyek e ku nîşan dide bê asta xwendinê li vê derê gihaştiye Kuyderê û xwendekarên ku di nava van dibistanan de dixwînin dikarin kîjan pileyan, kîjan astan bi dest bixînin. Ev di wextekê de tê bîner neca ku pir nîqaş li ser bawernameyên dibistanên Rêveberiya Xweser têye kirin ka hatin naskirin, wê werin naskirin, wê îtîraf bi wan were kirin ya neyên kirin. Belgeyek bi vî awayî derket ku bersivê li gelek pirsan dide. Îvan yek ji xwendekarên zîrek û jêhatî yên dibistanên Rojavayî Kurdistanê bû, îro dikare bi wê bawernameyê xwe xwendina xwe li Almanyayê temam bike.